Ku hikûmeta Be'sa ku Esed danî li gor bejn û bala xwe. Duh li Hewlêrê Navenda Yasa ya Rawêjkarî û Lêkolînê sîmînerek li Hola Kapîtol li dar xistin û li ser xalên yasayî yên Herêma Rojava sekinîn û reşbelikek pêşkêş kirin. Bi rastî Navenda Yasa navendekî di nav Rojavayê Kurdistan û nav rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê di bi nav û deng e ber ku gelek çalakvan e. Ev komelek rewşenbîr û yasazan in. Yanî xubera qanûn Kurdên Sûriye ne li Rojava dijîn. Bi vê karê xwe ewan xwest wek pêş pêşxeriyek, destpêşxeriyek, mubaderak bikin ku fikra federalîzmê li nav rewşenbîran belav bikin û Rojava belav bibe û li nav Sûriye jî belav bibe. Ev di ez destxweşiya wan dikim, destxweşiyê li wan dikim. Ev tiştekî zor ciwan e, bera li dûrî siyaset be. Eva tiştekî wilo texesusî ye. Fikra federalîzm dibê ku bê nav Rojhilata Naverastî dî. Ême weke Kurd em çareseriya mişkila xwe di nav federalîzmê dibînin. Em li ser wan axaftin gelek em li ser wan me kar kiriye. Û hejmareke mezin ji rewşenbîr û siyasetmedar û mîdyakaran tê de amade bû û gelek guftûgo hatin kirin ji alîn beşdaran de li ser peyvên, yeksaneya jin û mêr, mafên merovan, pirlemana ku bê damezirandin û her wiha navçeyên Kurda û pêkhatên li Rojava dijîn. Wala ev projeyê destûr e ji bo Herêma Kurdistana Rojava. Ev wextek zû da em ser kar dikin. Ev heşt meh ne em ser kar dikin. Berî wê jî hinekî kar hebû lê ama karê me destpêka wê heşt meh ne heta niha me wek bingehekê ne ji îro re ji rojeka gava Sûriya wek welat bû welatekî federalî îqlîma ew herêma Kurdistana Rojava îqlîmek federalî di dimnî Sûriya de. Û hêjiyaye em bi bîr bînin ku wê navenda yasa li ser karê xwe berdewam be û reşbelika xwe rêkê ji bo hemû aliyên siyasî li Rojavayî Kurdistanê. Belê weka beş ragihandinê di yasa de em gele mêdyom dibêjinê de yanî qenat em kar tînin. Hinek ji wan ji bo karên piçûk weke sosyal medya em bikar tînin. Ragihandina kurdî, ragihandina almanî ya erebî weka projekta ya reşbeleka destûrê me xwest em li Hewlêrê îlan bikin ji ber me zanî ino ragihandin li vê dê hemî hazir bin. Li derekî tir bi rastî me nedikarî em va kesên ê ragihandinê de kar dikin weka li Hewlêrê kom bikin. Bi aborîkî kêm lê bi karekî mezin em dişên yasa de em projektê yasa em pêş bêxin. Navenda yasa ya ku ji gelek xurtin pospor û zana di warî yasa û zagonê de pêk tê, îro li Hewlêrê reşpelikek belav kirin û wekî sîmînerekê pêşkêş kirin ji bo ku karibin dema pêş de li Rojavayê Kurdistanê vê projeyê jiyan bikin. Pirs ev e gelo wê karibe ev karê wan a li Rojavayê Kurdistanê cî xwe bigire yan na ji bo bernama Ark Can Bapîr Hewlêr.